Feraşîna rûberê buhara devera koçera bi kulîlkên rengîn xemilandiye û asîmanê wê jî bi awirên bêrîvana li mêrgên girxerdel û girdên buharek xweş afirandiye. Ji bilî sicûda bîrê neftê jî xaka deverê ya pîroz re. Dever bûye warê karxezalan û kuyviyan. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû de ji goşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora sih kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Swîdiyê yê ku di sala 1942 an de hatiye avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser navê gund bikin û di lêpirsîna me de piraniya xelkê gund da xuyakirin ku navê gund ji çemê Swêdiyê hatiye. Guhdarên hêja rûberê avakirî li gundê Swêdiyê 250 hektar in û her wesa rûberê çandiniyê jî derdora 3000 hektar in. Jimara avahiyên gundê Swêdiyê 350 avayî ne û zêdetir 3500 kes tê de dijîn, ji bilî bi dehan malbata ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û zêdetir 200 ciwanê gund ber bi Ewropa ve çûne. Û piraniya xelkê gundê Swêdiyê ji van eşîran e, Şemexayî, Berzerî, Elyoga, Îsivî, Botyoga, Dudêra, Badirî, Îsiga, Malayî, Îsayî û Xêrika û herwesa Ermedela û Kotolî. Sînorê gundê Swêdiyê ji aliyê rojava ve sînorê Başûrê Kurdistanê ye û ji aliyê rojava ve Girasorê Fiqe û herwesa ji aliyê bakur ve Hemzebeg û Tebkê û Besta Sûse û ji aliyê bakurê rojava ve Quldîmane û ji aliyê başûr ve gundên ku nişteciyên wa Ereb in wek Swêdiya Mihemê Deham û Sihrîc û Xwêtla. Guhdarên hêja û ji aliyê xwendinê va dibistanek li gund heye û ji xeleka yekê û duê pêk tê. Jimara xeleka yekê 250 zarok in û jimara xeleka duê 350 zarok in û her wesa dibistanek amadehî li gundê Swêdiyê heye û tê de 60 şagirt fêrî xwendinê dibin. Guhdarên hêja li gundê Swêdiyê çend navendên xizmetê hene, wek şarederiyê û nexweşxane û navenda elektrîkê û firnanan û navendên tendirustiyê û şaxên navendên çandiniyê.